Bînerên hêja niha ez li taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo me ku li taxa Xerbî tabûrek bi ciwanên vê taxê hatiye avakirin. Navê tabûrê jî Şehîd Denîz e. Hejmarek ciwanên taxa Xerbî li hevdu kom bûne û tabûra xwe ava kirine da palpiştiya xwe ji bo hêzên ku di çeperên şer de şer dikin li ber xwe didin, piştgirtiya wan bikin ew jî parastina tax û bajarên xwe dikin taybetî bajarê Qamişlo û taxa Xerbî. Ez ê li vê derê peyamekê bigirim. Merheba ji te re. Dixwazim nas bikim hûn weke ciwanên taxa Xerbî. Hûn dixwazin çi peyamê bidin ev tabûra we? Ha em wek ciwanên taxa Xerbî me tabûra xwe ava kiriye. Em hêvî ne ji hemû taxê me yên bajarê Qamişlo, ciwanên me yên hemû taxê bajarê Qamişlo Ew jî tabûrê xwe ava bikin, mil bi mil tevlî nav refên YPG û YPJ'ê bibin û daxwaza me ji ciwanê me yên Ewropa her çar parçeyê Kurdistanê tevlî seferberiyê bibin û em ne bi hacetê kesî ne bi hacetê Amerîka ne, em ne bi hacetê Îsraîl in, em Kurd in. Em Kurd henin, em ê bi xwe bi xwe xwe biparêzin. Ev in dîmenên rasterast ku niha ji taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo ciwanan tabûra xwe ava kiriye û ne tenê li ne tenê taxa Xerbî hemû taxên bajarê Qamişlo bi avakirina tabûran palpiştiya xwe ji bo şervanên ku di muziyên şer de şer dikin û li ber xwe didin tabûrên xwe ava kirine.